Erê te dîtiye gelî Busurmana? Evroke hindek ji Busurmana di nav ummeta Îslamê de bo hindek kesa biçine sicdê vê cal kî ve di mizgeftê ve. Subhanallah gelî Busurmana tiştek gelek mezin e. Şêxekî cam'ê veşpêr ve ye, alem bi çalebka ser zikî yê çine sicdê bû. Yê para dikine dest da. Erê tu bi Xwedê kî ev çenda henê te dîtiye? Erê baş e ew çi şêx e, baş e ew çi bisirman in heta noke nizanin sicde birin bo Xwedê Teala, sicde birin ji bilî Xwedê Teala şirk e, însan dê ji îslametiyê derkeve. Yanî sicdê bo xeyrî Xwedê Teala bid bo beşerekê. Yê xwe kirî şêx di mizgeftê ve û alem sicda bo dibin û destê xwe li piştê wan didit. Ev e çi şêx e, ev e çi bisirman e, cilkê di melatiyê kirîn ber xwe. Wellahî gelî bisirmana, belê manê du ewliyayê teyn. Ewliyayê Xwedê Tealayê teyn û ewliyayê şeytaniyê teyn. Ev e ewliyayê şeytanî ne. Ewliyayê şeytanî ne. Di mizgeftê ve reqisîn alemê xwe min dikir. Di mizgeftê ve alem ser çalabka çûn bi wana destê wan maçî kirin gotin çi ne. Alem bi wan çûn sicdê got çi ne. Erê baş e dê kengî bisurman tê gihin. Dê kengî bisurman tê gihin. Çalabka çi ser destê wî maçî dikir. Erê ew çi şêx e qebîl dikir tu destê wî maçî dikî vêca bisurman am destê wî maçî kin. Vêca ji bilî hindê bo herin sicdê jî. Neûzû bîllah gelî Misirmana. Xwedê Teala me ji van toxmên mirova parêzit. Sicde birin ji bilî Xwedê Teala însan dê kafir bit gelî Misirmana. Însan dê kafir bit çinkî hindî ke îbadete bes bo Xwedê Teala ne. Bes bo Xwedê Teala bi tenê ye. Nabit bo çi beşera? Û ev beşerê henê welew çend mezin jî bit. Sehkê gelî Bisirmana heta nûke di mizgeftê ve dê bînî yekê xwe kirî şêx alem herin sicdê bi wan. Neûzû bîllah gelî Bisirmana belê goyê xwe bidinê. Ev hudhud ev teyrikê Suleymanî aleyhî selatû weselam gelek gelek ji van mirova bi aqiltir e. Wextî vî teyrikê dîtî hindek çine sicdê ji xeyrî Xwedê Teala, çine sicdê bo tavê, hat gote Suleymanî. Tiştek ecîb dît, çawa qewmek hene ji bilî Xwedê Teala çine sicdê? Çawa qewmek heye? Belê wellahî hey. Gote Suleymanî qewmekê hey ji bilî Xwedê Teala çine sicdê, bo tavê çine sicdê. Yanî ev teyrikê henê ji van mirova bi aqiltir e? Belê wellahî bi aqiltir e. Heger evê te bi aqil ban, he, ne têlan êk bi wan biçite sicdê. Ne têlan alemê di mizgeftê ve ser çalebka bi wan biçin sicdê destê wan maçî kin. Sehgê gelek e'rabî it hatin it mizgeftê ve da bêjit kîşke Muhammed aleyhî selatu weselam. Yanî pêxember aleyhî selatu weselam Wesa bî ne muxtelif bî sehaviya. Wekî êk bîn êk û du komit bîn ne wekî noke diçît mizgeftê ve yê ser kursîkê ye alem çalabka çin destî yî destî wî maçî dikin bo çin sicdê para dikin destî de wila eve çi ye evê he şêx e. Wila eve şêxê şeytanî ye erê wallah eve şêxê şeytanî ye. Eve ewliyayê şeytanî ye. Heker bisurmanek diriz ba bisurmanekê teqwa ba Da zanit Xwedê Teala dibêjit la tescudû lişşemsî wela lilqemer. Berê neçin secdê bo tavê û bo heyvê bes bo Xwedê Teala herin secdê bes bo Xwedê Teala bi tenê. Bes bo Xwedê Teala însan dê çite secdê. Ev roket mizgeftê ve mizgeft yê dikirîne cihê şirkê. Mizgeft yê dikirîne cihê hindê alem îbadetê qebra tê de bikin. Mizgeft yê dikirîne cihê hindê bes para ji bisirmana çêkin û dê bikine nav qebra de û niza dê çi kin bo we. Erê baş ev dê çi caba Xwedê Teala din? Û dê çi bêjine Xwedê Teala? Ya Rabbî em bisirmana agahdar dikin ku em berî ên ji van mirovê tenê ew ê qebîl diket êk bi wan biçite sicdê. Ya Rabbî em berî ên ji van mirova. Ya Rabbî em bisirmana agahdar dikin ku hindî ke ev ê tene. Ev ê tenê mirovê serdaçûy ne. Mirovê dixuray ne. Ew mirove ne ew ê xelkê bangewaziyê bi wan dikin bo cehnemê. Belê bi wan ne xeme alem biçit cehnemê. Bi wan ne xeme alem parê xwe serif kin. Bi wan ne xeme îbadetê wan ji wan neyê qebîl kirinê, bes bi wan dirist e xelk bi wan biçin sicdê. Rojekê dê sîra şîra kirin serê xwe re. Dê şîşa xwin. Niza dê sehrê kin. Dê alem bi wan çin sicdê. Eve çi dîndarî ye? Eve çi dîndarî ye? Bes bêje min eve çi dîndarî ye? Xwedê Teala me ji van tuxman parêzit.